Cimat me gelek cara gulê bî, dema yekî halxweş bit yan êkê zengîn bit dê xelk bijin û wê he hin pareyê teng ser para nivit û wê he hin zengîne nizan dê çil para kit. Û keş me nedîte ka nê baş e ev zengîne li ser para nivin yan ne. Elhamdulillah birok ez jî ez jî gihiştim wê çendê ku ez dibêjim ez jî şêm ser pareyê binivim. Sê çar xitekê heyn anku nuqtekê heyn tu şê tu jî ser pareyê binvî. Bo nimûne ya yekê divê tu şolekî bikî ewî şolî nêzîkî 12 saeta anku nebî jî û ev şole zehmet e ya nizam çî û ew şole bi dahatek bo te bê 5 wereqa heta 50 wereqa. Bica li vêrê dahatê mirovî digihet 70 80 wereqa jî. Ya duwê piçekî tema be anku xwarina hindiş derve nexwe hindiş te bêt xwarina jor be çêke. Ev e du. Ya siyê hem para jî bo malê nefirêke anku wextê bêjte û telefona min şikestî û nizam çi yeke xeta xwe be tu jî bêje û xeta min nexweş e û telefona min de baş te ranayê min haş te nîne. Vêca da ez bo bêjim ka çawa ez gehiştim hindê ku ez nuke ser pareyê binivim sehke. Heta hîn heta nuke jî nizan ka çawa li ser pareyê dinivim. Û min sê gotine û ya çarê jî tu şê bixwe parey bêjim e ser textê min xir pare ye ha. Sehke. Û ya çarê jî hîn şên û ah. Bixwe riya riyê wekî dibêjin textî biştêlin kin anku talab kin sehkê ahe ez jî nikem ser pareyê dinivim ah ma çi ferq e xir dolar e hê sehkê hê tu dibînî dereceyek anku wextê dibêjit ez ser pareyê dinivim tu şê xewna xwe bi cih bînî bixwe riyekê hosa bo textê xwe talab kî û tu şê bêjî ez ser pareyê dinivim vêca bi çî bi şelwalî ah. Yalla şeva xweş heta sibay.